Merhaba jwere, ji jûra kitêban silav û rêz. Vê heftê ez ê Pirtûka Hesenê Metê ya bi navê gotinên gunehkar bi we bidim nasîn. Hesenê Metê di sala 1957 de hatiye dinyayê. Ji Erxeniya Diyarbekirê ye. Ew bi qasî 3 salan e ku ji van de randûr e li Swêdê dijî. Ji kitêbên wî hinek ji bo Erebî û Tirkî hatine wergerandin, hinek jî li şanogehên Amed û Stenbolê bûne piyes. Wî bi xwe jî ji klasîkên cîhanê gelek pirtûk wergerandine Kurdî. Gotinên gunehkar berhema nivîskarî şeşemîn e. Hesenê Metê bi gotina Mehyedîn İbn Erebî dest bi pirtûka xwe kiriye. Li gel ku ez wî înkar dikim, ew bi min dizane û ez bi wî dizanim. Hesenê Metê di pirtûka gotinên gunehkar de rastiyên gerdûnê dide berhev. û ji van rastiyan baweriyên nû bi xwîner dide hesandin. Gelo rastî li gorî çi rast e? An xerabî çawa dibe xerabî? Heger hûn merak dikin, bidin pey çîrokên pirtûkê. Di wir de derî li ser deriyan, xewn li ser xewnan û çîrok li pey çîrokan tê. Serlehengê Behram li gorî bawerî û zanistiya xwe mîna ku xwe temam bike gihîştiye pêleka dawî. û ji bo ku dersê ilmî bîstîne diçe bajarekî û li wir rastî ciwanmêrekî navserê Lûlûxan tê. Êdî ji wê leqayî hevhatinê pê de Behram dibe rêwiyek û di wan rêwîtiyan de tevî hemû baweriyan siya gunahan jî gav bi gav li pey wî ye. Weka ku perdeyek di navbera wî û di jiyanê de be. Ev perde caran di navbera xewn û rastiyan de, caran di navbera bawerî û gunahan de li ba dibe. Ev di dest nivîskar de caran dibe tofan û bi vê tofanê re perde ji holê radibe û xwendevan di nava nakokiyan de dimîne. Di vê pirtûkê de tiştê ku her bala min kişand çîroka mar bû. Wekî ku hûn jî dizanin, mar di pirî mîtolojiyan de cî digire. Mar ji bona ku neçîra xwe sağ dixwe û di zikê xwe de vedişêre tê mîna cênîn û dibe vejînek nû. Gelo em karin vê wekî vejîna Behram jî bifikirin. Heger leheng xwe temam bike, di vê meseleya xwe yê gotinên gunehkar çareser bike. Ji pirtûka gotinên gunehkar ez dixwazim beşekê ji we re bixwînim. Zikê min bi Xwedê û vê rewşa wî şewitî. Lewra tê gihîştim ku ew hîn jî serwext nebûye. Hîn jî serwext nebûye ku gunehkarê mezin ew bi xwe ye. Dema ku cenabê wî di wê germa paşnîvroya Golgotayê de tev xaça xwe û a darîn ji wê êşa mezin tamî jî êdî min rûyê xwe jê vada. Min pişta xwe bi wî de kir. Min berê xwe da bakur û ez ji wir, ji wî, ji êş û xaça wî dûr ketim. Ez jê dûr ketim û carekê din jî min nexwest ez rûyê cenabê wî di wê rewşê de bibînim. Tenê dengek. Ji hêla pişt xwe ve min dengê wî ê dawîn bihîst. Dengekî bi çar gotinan, du gotinên pêşîn min baş nebihîst. Li her duyên dawîn ew bûn. Lama Sebaştanî.